Ji beriya ku em dest bi daxuyaniya xwe bikin em hemû hevalan vedixwînin deqeyekê rêzgirtinê. Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Ji bo raya giştî û mirovahiya pêşverû, gelê hêja, dagirkeriya Tirk bi dehên salane ji bo tunekirina gelê Kurd qirkirinên cûr be cûr bi kar anîne. Gelek caran dewletên hegemonîk jî li hember Kurdan dane bikaranîn. Çarparçekirina Kurdistanê jî weke destekdayîna vê qirkirina mirov dikare bigire dest. Her wiha tevkujiyên Amed, Botan, Agirî, Dêrsim û Zîlan bi hevkariyên dewletên hegemonîk hatine pêkanîn. Dîsa qedexekirina cil û berg û zimanê Kurdan jî bi hevkariya van hêzan pêk hatiye. Li hemberî van qîrkirinan hinek ciwanên zana û pêşverû bi navê pkk xwe rêxistin kirin û li hemberî vê zilmê şerê hebûn û tunebûnê dane meşandin. Dîsan bi alîkariya dewletên desthilatdar xwestin vê hêza pêşeng tune bikin. Dema dîtin ev hêz her ku diçe mezin dibe, vê carê dîsa bi hevkariya hêzên desthilatdar rêveberiya rêxistinê kirine armanc, bi hevkariyekê bê bextane rêberê rêxistinê Birêz Abdullah Ocalan di encama lêvbaziyekê nêvnetewî de hate girtin û radestî dewleta Tirk a faşîst hate kirin. Her çiqas ji ber berxwedana gelê me nekarîne biryana darve kirinê li ser rêberê me bisepînin ji her tim zordarî û bêmafî li ser dane pêkanîn. Divê bê zanîn her car dewleta Tirk dagirker bixwaze qîrkirinê li ser gelê Kurd pêk bîne, tecrîda girankirî datîne li ser rêberê me. Ji ber Dizane dema têkiliyên Rêberê Gelê Kurd bi gel re hebe wê planên wê yên qîrkirinê bêne û pûç bike. Lewra di destpêkirina her qîrkirinekê de li ber çavê cîhanê tecrîdê dide pêkanîn û weke xuya dike ev tecrîd bi erêkirina desthilatdaran tê pêkanîn. Ji ber vê boneyê em weke mamosta û hemû endamên qada perwerdeya Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî banî dewleta desthilatdar dikîn bila dev ji hevkariya dewleta Tirkiya li ser qîrkirina gelê Kurd berdin. Bila ji bo karê xwe yê bazirganî yê gelê Kurd mazlûm bi destê faşîstê bi destê Tirkê faşîst nedin qîrkirin. Her wiha banî Kurd û mirovahiya pêşverû dikîn divê bizanin, tecrîdkirina Rêberê Rêber Apo tê wateya tunekirina gelê Kurd û li hemberî wê bêdengmayîn jî tê wateya pejirandina dagirkeriyê. Dîsa em banî gelê Tirkiyê ku dibêjin Kurd birayê me ne dikin. Ger bi rastî hûn dixwazin bi Kurdan re bijîn, tê xwestin ku li hember tevkujiya Kurdan û tecrîda li ser rêberê wan dengê xwe bilind bikin û rê nedin bêrûmetiya li ser gelê me yê birûmet. Ji ber zilm û zora li ser gelê me û tecrîdkirina Rêber Apo em tevayî hêzên komploger şermizar û riswa dikin û dibêjin bila bimre dewleta Tirk a faşîst û serokê wê yê dîktator Tayyîp Erdogan. Bijî û her bijî gelê me yê berxwedanvan û şoreşger. Bijî pkk, bijî Rêber Apo. Su yekê yek 2020 Rêveberiya Qada Perwerdeya Şehîd ya Wargeha Şehîd Rûstem Cudî.